Piştî zehmetiyên zêde li Rojavayê Kurdistanê komên Newrozê yên dîlan û şanoyê li ber strana fliklorî ya Ez xelef im xelef im dest bi amadekariyên buharê kirin da ku di nav sirûşta rengîn de hinekî kêf û xweşî bixin dilê xembar yê xelkê Rojavayê Kurdistanê. Rahênerê Koma Xelat dibêje dayik û bavê endamên niha yên komê berê bi wî re dîlan dikirin û niha jî şûna xwe ji kur û keçên xwe re hiştine. Berpirsyar im Koma Xelat de. Em vê Koma Xelat bûye 40 sal 1978 de heta ana ez derbê ismê devkata me. Ev ev xort û keçikê ku hûn dibînin dê û bavê wan me re bûn. Mir direqisîn devkata de niha ana zarokê wan nake me re devkata de û em haziriya xwe dikin ji bo Newroza 2016. Ji xeynî dîlana folklorî endamên şanoyê jî di nav koma xelat de cî digirin û bi imkanatên sade çîrokên siyasî, civakî bi zimanê rexneyê li ser dikaya Newrozê vedibêjin. Kevintirîn endama komê xwendekar e û pir kêfxweş e ku di kêf û şahiya Newrozê de beşdar dibe. Sala 1998 ve ez kar dikim bi Koma Xelat re. Ez endameke herî kevin im, ez dîlanê de kar dikim û ez karê xwe yê folklorê jî dikim û ez xwendina xwe jî pê re dikim. Ez dibînim Newroz dibe xweşayî û ez ser şanoyê dîlanê diqedimênim ji miletê Kurd. Berê li Rojavayê Kurdistanê dûrî çavê casûsên hêzên emniyên Sûriyê proveyên xwe yên dîlan û şanoyê di jêrzemîn an ku qebû de dikirin. Niha jî bi heman awayî komên Newrozê dûrî çavê asayîşa kantonê di qebûyan de proveyên xwe dikin. Sibehê du care provatê xwe dikin. Xwedê piçkî cihê me jî teng heye. Em rojkê li qebê qebûyê ne cihekê cihekî dî ne û tilabê me jî gelek denamê hindamê me tilab hene. Em gel kîlo dibidirî ji hev nakin ji bo teedeb piçkî li wan nebê. Em ji bo hej xwendina wa hebe. Buhara hemwelatiyên Rojavayê Kurdistanê berdewam rastî êş û derdan dihat. Lê li gel vê yekê jî dest ji sirûşta bav û kalên xwe bernadin û kul û derdên xwe bi kulîlk û çîçekên deştên bajar û gundên xwe derbas dikirin û îsal jî buhareke nû li benda wan e.